Şepal Xatûnê ji xwe re neh mêşin kirîbûn û bû şivanê wan. Rojekî mêşinên xwe da ber xwe û berê wan da mêrgê. Ew jî kete kêleka wan û li bilûrê xist. Bi hev re li ser mêrgê diçêriyan. Şepal Xatûnê mihên xwe berdane nava çêregehê. Ew jî çû û li ser çiqilê darekî pal da û raza. Di wê navê re gurekî hat, gurekî bi navê Belaşîn miheka wê girt û bir. Şivana bêsexbêr jî raza bû. Haya wê ji bayê felekê tune bû. Gava şivan ji xewê şiyar bû û li mêşinên xwe nihêrt, wan ji mart. Aha! Yek kêm e? Got, xwedayo ev heştin, meha minî dinê çi ye kurê? Miheka min ango mêşineka min kêm e? Şepal Xatûna şivan hinekî ponijî û got, hebe tunebe ewî gurê Belaşînî hat û miha min bir. Roja duyemîn Şepal Xatûnê seyê xwe yê bi navê Gebo da kêleka xwe, dîsa pezê xwe ajot û hate mêrgê. Gebo dibe nobedarê pez. Şepal Xatûna şivan jî dîsa çû ser çiqilê darekê rûnişt û li bilûra xwe dixe. Belaşîn dîsa hat da ku mihekê dijî bibe. Belaşîn bala xwe daye ku Gebo li wê derê ye. Belaşîn çawa dengê Gebo bihîst, dûva xwe rep kir û reviya. Belaşîn reviya û Gebo jî kete dûwî. Şepal Xatûna şivan ji bo ku pezê xwe biparêze ji serê darê hat xwarê. Şepal Xatûna şivan pez hejmart û ji Gebo re got, Belaşînî mihekî din jî biriye. Gebo got, na, ev ne rast e. Şepal Xatûna şivan, ka li gel min were pezî ji nû ve bijmêre. Gebo dizaniya ku Şepal Xatûn keseke bêsexbêr e û tiştekî ji şivantiyê jî fam nake. Di wê navê re mihekê wî jî zabû, berxekî anî bû. Şepal Xatûna şivan ji nû ve pez hejmart û got, spas ji Xwedê re, neh mihên min hene û mihên min jî temam in. Çîroka me çû diyara, rehmel dê û bavê hazir û godara.